Bi navê Xwedê mezinê dilovan. 27 î meha heft 2024 serhatiya rastiyê û direwê. Bêjin du mirov geşne êk, êkî navê xwe kire rastî, êkî navê xwe kire direw. Gele cara serhatiyê tosayê hatîne çêkirin wek ders û îbret bo mirovêt piştîwan. Bêjin her du pêk ve çûn, çûne aqarî geşne serê girekî cihekê xweş bû rînişne xarê îna ewê navê wî direwîn got ev dire geleka xweş e bayekê hînê li vêrê det dal vêrê rînîne xarê îna rastiyê gotê tiştekê gelekê ecêb e ev rûkete rastiyek got. Bêhnekê mane li wêrê careka dî rabûn çûn çûn heta geheştîne ber lêva avekê. Direwê ewê navê wî direwîn destê xwe kiret avê de aveka tazî bû. Îna direwînî got ev ava geleka xweşe ya taziye da xwe bêxînê. Careka dî rastî bêjî gotê tiştekê ecêb e dîsa te rastiyeka dî got. Direwîn yê hinde rastiyat bêjît da rastiyê pê bêxîte arêşê xefkekê bû vedet tilhekê bû vedet arêşekê bû çêket. Gotê da xwe bêxîne avê îna rastî bêjî cilkêt xwe ji ber xwe kirin tiştêt xwe hemî danane ber lêva avê û xwe havêtet avê da. Wextê xwe havêt ket avê da hema her wê gavê direwînî dest havêtê cilkêt rastî bêjî kirine ber xwe tiştêt wî hemî rakirin û hema lê da û çû. Rastiyê berê xedayê cilkêt wî birin û çû hîle û teşqele lê kir. Bêjin ev e şwê rojê were direwînî cilkêt rastiyê û rastî bêjî kirîne ber xwe û yê nav gund û bajêra ketî û yê hîle û teşqele û xirnaqal xelkî diket çi cilkêt rastî bêjî û rastiyê rastî çi lê hat rastî û rastî bêj mat avê da panê yê rîse şenket derkevît heke bi wê rîsatiyê ve û bê cilik derkevît çî te nav alemê xelk dê bixwe yariya pêket wêca ev rûke mirovê direwîn libasê rastiyê yê xirnaqat ket ya ji xelkî ve ev e rastî bêje. Mirovê rastî bêjî marîs mat avê da şenket derkevîte nav xelkî. Ev rûke mirov şenken rastiyê bêjin xelkê bixwe yariya pêket. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn. Xwedê Teala Siûdê û serferaziyê û serbilindiyê dete rastiyê û mirovêt rastî bêj. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn. Xwedê Teala direwa û mirovêt direwîn rûreş û şermizar ket û çarenivîsê dûmahiyê her bo kê ye? Bo rastiyê ye û bo rastî bêjan e. Dîsa em dua ji Xwedê Teala dikeyn. Xwedê Teala welatê me, axa me parêzît. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.